Welatiyên bajarê Qamişlo piştî rojek ji rojiya zehmet û li dûv iftarê berê xwe didin van seyrangeha û bexçeyên peylestanka da ku bêhnvedanekê bidine xwe û zarokên xwe. Wek hûn tev didibînin rewşa Qamişlê anha di vê demê de gelkî xweş bûyî. Bi rastî piçkî ji wa rojê xwe berê em vedigerînin. Wek we dît xelk derdikevin, hemû malbat zarokê xwe tînin dera bêhna wa piçkî derkeve, hinkî ji xwe re bilîzin. Wê jiyan berdewam bibe û em jî wek va kesê Qamişlo teva me xwest îro ku em derkevin, em hinkî bêhna xwe derxînin. Tevl û zehmetî û aloziya ku Rojava tê de derbas dibe, lê welatî dixwazin ku behreke ji şahiyê bixine dilê xwe de, da ku vê nameyê bigihînin ku jiyan berdewam e, çi şahî be û çi jî şînî be. Heger hûn li dîroka Kurda vegerin hûn bibînin gi tu car çiqas zehmetî dihatin ser miletê Kurd tev wilo jî jiyana xwe berdewam dikin. Li vê de em wek miletê Qamişlo wek namakê dixwazin Bi derketina me van şahiya û lidarxistina van şahiya û kêfxweşiyê ge em dixwazin namakê bigihîn tevayê jiyanê gi ti car çavê me naşkê ji zehmetiya, ti car çavê me naşkê ji astengiya û em ê jiyana xwe berdewam bikin û. Li Rojava ev dema rawistana dibistana ye û zarok li malê dimînin. Çimkî dinya germ e û rojî ye. Lewra piştî dema iftarê daxwazê ji dê û bavê xwe dikin ku biçine seyrangeh û peylestanka. Dinya havîn e û rojî cama wana sibeha rojî digirin û em nikarin bi ro derkevin. Em êvarîn dibêjin ca xwe wana em bê me derxin muntezeh. Em tên vir bi hevalê xwe wana re dilîzin û em war gelekî kêfxweş dibin û em dûra tên malê. Welatî bi gelek mebesta qesda van seyrangeha dikin. Ji hêlekê ve bêhna xwe vedidin û xwarin û vexwarinin cemidî dixwazin û ji hêleke din ve mîdyayê dişopînin û ya herî giring ji wan re ku zarokên wan bi peylistanka şad dibin. Bi vî awayî piraniya xelkên Qamişlo piştî dema iftarê têne van seyrangeha da ku di gel malbat û zarokên xwe de demeke bêhnvedan û rehetiyê bistînin. Û şevbihêrkên xwe yî berî şoreşê li bîra xwe bînin. Xunav Îsa Rûdaw, Qamişlo.